Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabeyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan meşên heta roja dawiyê heta roja qiyametê. El-henînu île'ş-şehadetî, Eşq û şewqa bal şehadetê ve. Dîsa behsa wî Umeyrê ku 16 salî bû. Pêxemberê aleyhîsselatu wesselam serê ewilî jê re got, got tu zarokî tî biçûkî ne we herbê bi me re, ne we herba Uhudê, herba Bedrê. Giriya, hêsr ji çavê wî hatin, Pêxember aleyhîsselam got de were êdî. Xwe diveşart got bila min nebînin lê yê min vegerênin, ê bê tu biçûkî. De êdî welema çi zemanê xereca Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem île Uhud, Çi zemanê ku pêxemberê me derkete Uhudê li qîtalî Qureyşin ji bo herba Qureyşiya xerece me'ehu minel medînetî ji Medînê derketin pêra xilmanûn hinek zarok derketin yuhibbûnel cîhade fî sebîlillahî dixwestin di riya Allah Teala de cîhadê bikin. Ev ji xeynî vî Umeyrê ku di herba Bedrê de Ê 16 salî bû dixwest were ew ji xeynî wî ya. Êdî di herba Uhudê de jî hinek zarok bi pêxember re derketina cîhadê we kanû sîgare na biçûk bûn lem yetecawez el xamîsete eşer min umûrihim yanî 15 saliya xwe derbas nekiribûn yanî 15 salî filan bûn. Sê, 14, 15. Fereddehum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulê Allah Teala wan vegerand ku hûn zarok in. Çima li'ennehum sîgar a biçûk bûn. Lem yebluğu sinnel qîtalî. Negihabûne temenê şer û herbê. Negihabûne wî salê. Feyekûnûne kel metaî. Wê bibin weka Malekî bargiranî kê ji ware yanî wadê ku bi xwe re bibin ê kanî nikanî şer bikin eva wê ji ware bê malek bargiranîkek. We yeştexulûne l-kîbara eyden wê bayê mezin jî bi xwe bi meşxûl bikin wê ji ware bibine bar. Yuraqîbûnehum evê mezin dibê ku nobetê li va zaroka bigirin we yehrûsûnehum û wan muhafaza bikin nobeta wa bigirin ev jî bargiranîka. Deyîdî wekane hebû fî haûlâ'l xilmanî di nav wan zaroka de weledûn kurikek hebû îsmû Rafi'ê kurê Xedîc bû. Rafi'ê kurê Xedîc di bin 15 salî re bû. We huwe dûnel xamîsetî eşere min sinnî di bin 15 salî re bû. Wekane yetetawelu min şiddeti şewqî Hengî eşqa wî hebû wilo xwe dirêj dikir. Dirabû ser telîkê xwe ha wilo xwe dirêj dikir dixene tê neyne derê ku î piçûke î kinika ha wilo xwe xwe dirêj dikir. Stoyê xwe wilo dirakir wilo lingê xwe wilo dirêj dikir dixene wilo di nav sehabiya de di nav eskera de kin xuya nekê wilo xwe dirêj dikir yanî de ez jî bi ser wa bikevim bigihême sêhra wa. Yetetawelu xwe dirêj dikir min şiddeti şewqî. Hengî aşiqê cîhadê bû. Liyezunne nasu deqene însan zan bikin ennehu kebîrun ev jî yekî mezin e. Ve qed belexe sinnel qîtalî vaye ew jî mezin e gihaye salê şer. Fela yuftena da kes pê nehesê lî sîxerî sinnihî kes bi piçûkatiya wî nehesê ve de'fî û bi zeîfbûna wî nehesê. Midif çi pîlan dikin. Welakinne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem reddehu. Pêxember wî vegerand. Çima? Li'ennehu arafa ennehu sagîrun. Pêxember zanîbû ku wî piçûk e, zarok e. Ve ennehu yetetawelu. Wilo xwe bi qestî xwe wilo dirêj dike. Feşefa'a lehu ebuhu. Bavê wî Hat cem pêxember şefaet got ya Resulê Xwedê wala bila ew jî were. Mesela bavê wî yanî dibe ya Resulê Xwedê bila were. Ne got pêxember dibê bila werê, bav jî tê dibê wela î piçûk e kam wî vegerênin. Pêxember dibê em ê wî vegerênin zar we ya. Bav tê ji bo ku wî bi xwe re bibê herbê şefaetê ji bo wî ji pêxember dike. Wa qale û bavê wî got ya Resûlallah inne ibnî rafi'en ramin. Got zanê tîrevana Wî bilind e yanî nîşancî ya. Fe ezîna Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem. Pêxemberê me izin da got tamam dibira were. Namî ya, ramî ye yanî zanê tîra babêje nîşancî ya. Fe feriha Rafi' kesîren. Rafi zaf kêfxweş bû. Lema çi zemanê ku ezîna Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem got pêxemberê zina wî da. Ve xerece me'el mucahidîn û bi mucahida re derket. Ve huve eksero sirûren ev Rafi ji hemû kesî bêtirî kêfxweş bû min xilmanê zaroka. Ji hemû zaroka bêtirî kêfxweş bû. Got yexrucûne îlel musalla weke wa zarokê ku diçine li mêja eydê yewmel eydî fî lîbasên cedîdin. Zarok Diçê herbey wilqasî kêfxweş e. Em vana me yê gotimana yaw de te here tu xuya neke li va dira bila kes te nebînê. Yaw ne cîhad û ne herb ku îşekî dinê xêrê bê em zarokê xwe em diveşêrin em bihenî tu here hindir û tu here malê bila kes te li va de nebînê da îş îşekî xêrê ye jê bila tu nekevê nav de. Wa kane weledun axero Kurekî dî hebû, ism û navê wî Semûreyê kurê Cundub bû. Ew jî fî sinni Rafi eynin di sala salê wî û yê Rafi yek bû. Ew jî wilo ew jî pêxember ew jî dît fereddo Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem pêxember wî vegerand got tu jî biçûkî tu vegere. Esta Rafi'en te izna Rafi da we redettenî û tu min divergerênê malê. Welew sara'tuhu heger ez pê re gemşê bikim le sara'tuhu ez karim wî bidime erdê. Ez ji wî xurttir im. Ka mê bi gemş. Belê. Ê wekî gowlê ya fe emera Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Semûreta. Pêxember emrê Semûre û Rafi' kir bil musara'atî got heydî ka ne her ne her ne hev gemşê. Fesara'a Semûreto Rafi'en Semûre Rafi' da erdê. Kema qal eynî weke ku gotî. Ha ê we isteheqa îdî layiq bû en yusmihe leho ku izina wî jî werê dayîn bi dixûnî ku bê tu jî bikeve nava fî sefil mucahidîn tu jî bikeve nava sefa mucahida de. Allahu Ekber ya. Feecaza Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Semûrete lil xurucî. Pêxember izna Semûre jî da ji derketinê re. Ya erê zarok in. Lê piştî ku aşiq bûn, pêxember li wê eşqê û li wê samîmiyeta wa û li wê xeyreta wa mêzand. Tamam her tişt ne mesela qewetê ye. Ne mesela zarok. Îş mesela samîmiyetê û fidakariyê ye û xîretê ye. Fexerece Semûreta, Semûre derket Ve qatele yewme Uhud û roja Uhudê şer kir di riya Allah Teala de. Baba çiqay şehrezayê têde ya. Ya dixwest go were ê go miho bixwaze tiştekî bike miho li rêyê wê digerê. Ha go bixwestana xwe jê bide paş Wê li rêyê paşdermanê jî geriya bana. Yanî mo çi bixwazê mo karê wê bike. Raziyallahu an Rafi ve Semura. Allah Teala ji Rafi û Semura razî bê. Ve rezeqene tîba'ehuma û ji me re bike nesîb li pey çûna rêya wan. Amîn. Ev dîn a bi xêra van zarokên sehabiya ê 14 15 salî. Hate vê rojê. Ya bav kurê xwe yî 14 salî 15 salî ji bo ku bi xwe re bibe herbê ji Resulullah iznê dixwaze dibê ya Resulullah ka bila ew jî were. Ya nego çûne pîknîkê û gezmaxê wê dirê keyf û seyranê bikin û bixwin û vexwin. Em ê ka bila kurê min jî were ji wê tirşikê ji wê helezê. Na! Yê me tê dibê tê de dil nehêlim têlê dikim ez bêj xewa xwe mê nêrakê bêj. Ha eynî wilo. Zaroka 14 15 salî di hundirû de ava germ li hundirû ye wan narakin li mêja sibê ya. Lê zarokan şeş salî dirakine. Dirakine mektebê hê saet şeşa, saet şeşa dirakine mektebê wa dişêne mektebê. Hê roj derneketiya. Welê got bê ka ji bo li mêjê dibê zaroka. 16 salî ya. 16 salî ku da wî zaroka? 16 salî karê bikerî herbê werê. Zarokê sahabiya di 16 salî de di meydana herbê de bûn ya wê te di hindurû de nikarê du rik'et nimêj bike ya. Belê. Sîretul Mustafa. Waxiru da'wana enelhamdulillah rabbil alemin daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê.